Bazara Mahmud Paşa ya İstanbul'e yek ji mezintirîn û navdartirîn bazara Tirkiyeyê ku wek navenda kirîna Cilûbergan jî tê zanîn. Li bazar salên berê bi nêzîkbûna cejnê bo kirîna berheman qelebalixeke mezin rû dida, lêbelê îsal berev cejnê ve jî li û tevgera salên berê tune. Dikandarên bazarê amaje dikin îsal ji ber zêdebûna rêjeya enflasyonê ku niha ji 161.4 tê zanîn, behayên berheman li gorî par herî kêm du qat zêdetir bû. Ji ber bihabûnan firotina wan jî gelekî daketiye. Hareketliliğin olmamasının sebebi insanlarda para yok. Türkiye'de yaşayıp ji ber ku pereyê xelkê tune ye li bazaran jî li bû tevger nîne. Mûçeya ku xelk distîne jî têrî lêçûna nake. Ji ber ku bihabûneke ciddî li Tirkiye heye. Li gor sala borî bihayê berheman herî kêm ji 105 zêdetir bûye. Kiryarên me yên vî welatî jî îsal ji ber vê yekê gelekî daket. normal öyle tek tük turistlerimizdir. Beramberî bihabûna berheman bi daketîna nirxê lîreyê Tirkiyeyê ku qîmeta wê nemaye, hêza kirîna hemwelatiyên Tirkiye jî daketiye. Li bazar mişteriyên ji Tirkiyeyê zêde xuya nakin, lê bi zêdebûna nirxên dirawên biyanî, zêdetir geşyarên ji derveyê Tirkiyeyê berê xwe didin bazarê û bi kirîna biyaniyan dikandarên li bazar dikarin debara xwe bikin. Şu anda alım gücünün ben tamamen yani yerlerde düşmesini falan bırak süründürüyor. Niha hêza kirîna xelkê gelek daketiye. Loma li bazarên mişteriyên Tirk jî gelek kêmtir bûne. Bi xêra geştyaran ku pereyê wan beramberî lîreyê Tirk bi qîmet e, em hinek kar dikin. Geştyar jî nehatibana, niha me dikana xwe zû da girtibû. 25 salin li vê bazarê kar dikim, ev 2-3 salin rewşa bazarê gelek xirab e. Çok fark etti yani. Li bazar hemwelatiyên biyanî têra xwe kirînan dikarin bikin, lê hemwelatiyên Tirkiye ji ber daketina nirxê pereyê wan bi dilê xwe nikarin tiştekî bikirin. Ji sedî siyan heta sedî sedan bihayê berheman hatiye zêdekirin. Em xelkê Tirkiyeyê ji ber buhabûyîna nikarin pêdiviyên xwe yên serekî jî bikirin. Xelkê wî welatî ku berê bêhtir wek manên xaziya xwe bi cejnên berê dianiyan, niha wek madden jî xaziya xwe bi cejnên zemanê berê tînin. Ercan Dağ, Kurdistan 24, İstanbul.